zarokên xwe yên wargehê dikîn. Em dibêjin hemû zarokek bila ji bîr neke her zarokek hunermendek e. Tenê ku zarok bi ferqa hunerê xwe nebe. Beriya em dest bi dest bi axaftina xwe bikin em û hemûya me dixwînin deqeyekê rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Berê zarokên hêja, xwendevanên ciwan û mamostayên birûmet. Me îro xwest em bi navê Atolya Şehîd Delîla di van sê mehên havînê de qursek bidîn destpêkirin. Armanca qursa me ew e ku hemû zarok di ferqa hunerê xwe de bin, bikaribin hunerê xwe Eger nekarin bi ziman bînin ziman, eger nekarin bi dîtinê jî pênase bikin, bi xêzkirina wêneyekê li ser kaxezê bikaribin hest û bîr û ramanên xwe bitayîsînin li ser kaxezê. Armanca me ya herî sereke ew e ku em zarokan ji bandorên teknolojiyê dûr bixîn. Armanca me ya sereke ew e ku em zarokan ji Teknolojiyê ji em bêjin bernameyên ku ji dervey temenê wan ku zarok bên ji şûna ku li wan seyr bikin, zarok di ferqa hunerê xwe de bin bikaribin enerjiya xwe ya pêwîst li cihên pêwîst bi hunerekê xerc bikin. Armanca me ew e ku em hemû zarokên wargehê di temenekê biçûk de fêrî hunera wan bikin, fêr bikin ku her zarokek di eslê xwe de Hunerek pê re heye çi çi muzîk be, çi wêne be, çi strangotin be, çi govend be. Ev di wargehê de em bêjin di meha havînê de li her sazî li gorî pêwîstiyan ji bo zarokan derfet dide avakirin. Weke Atolya Şehîd Delîla ya girêdayî Weqfa Şehîd Şevîn em jî di meha havînê de bi taybetî di aliyê wêne de dixwazin ji bo zarokan bibîn bersiv. Hêvîdar im em ê van sê mehane li gel van zarokane dawiya Bi sê mehê em ê hunerên gelek xweş pêşkêş bikîn û em ê wan dîwanên xwe hemû bi hunerên zarokan bixemlînîn. Dîsa li ser vê esasê em serkeftinê ji hemû zarokan re dixwazin û em bi hêvî ne hemû malbatên ku agahiya wê ji vê kursê çênebûyî zarokên xwe bînin teslîmê Atolya Şehîd Delîla bikin ji bo ku pêş paş sê mehên dî bibînin ku zarokên wan di çi astê de hunera wan pêş ketiye. Ji niha de em serkeftinê ji hemû xwendevanên xwe re dixwazin.